Eyvah, te 20? Na, ez tiştekî nabîsim. Ev dengê dizane. Na, na, ew pisîk e pisîk. Pisîka me tune ye. Wê çaxê nîvê şevê tu ez li vir çi digerim? Ji xwe çûne raketin ew. Erê babo, ez bi mesayê dixebitim ne wisa. Tamam, tamam. Wê çaxê ez herim tuwaletê, hata hata ez ê çavê wan birijînim, tamam. Xwarzî, tu çi dikî he? Bêdeng be bêdeng. Bêdengî şertê diziyê yekemîn e. Xalo mesaj hat. Tew ez kî ra dibêjim. Biborîne xalo. Xwarzê min, gava tu tijû diziyê divê tu wek kaya bin avê bî, ew xwaz bêdeng biya. Canika min a eger be bersiv nedim di dûra dixeyî de. Xalo! Diz ketiye mala canika min. Diz? E. Kuro law diz û vê saetê. Mesaya diza zû da qediye jê re bêje qey pisîk e pisîk. Ew ne diz e pisîk e netirse canika min. A xalo, a dibêje qey e dengê pisîka nizanim. Kuro ez binivîse bêje cana min. Away dîsa avê dibêjî qey hêşê me ne serê min e. Kuro bêje bikeve odê û derî li ser xwe bigire. Away xalo dîsa vê ez bê hêstê min fehm nakî dibêje xalo ana dibêje. Xwarzim, xwarzim em dizî. Xwarzî. Wer ser hişê xwe ne bêhna xwe bigire û bide, bigire û bide, bigire û bide. Kuro mîna kuşkê new. Mîna mirovan bêhna xwe bigire. Bigire. Tu rehet bûyî? Xwarzê min, tu li xalê xwe guhdar ke. Xalê te di hêla hevalê jin de pispor e. Bi îzna Xwedê tiştek nabe, tu rehet be. A xalo te dîsa mesaj avêt. A dibêje tu çima bersiv nadî? Ez qîmeta hestê min cem te tune ye dibêje xalo. Ê xwarzê tu jî binivîse bû 10 mesaj davê hê te yek bersivekî dayê. Hinê ew xwaz xwe sist neke û. Ew diz ji ku derketin ya? Tiştekî diziyê ji xwe di mala me de tune ye. Babo, ma karê te xelas nebû. Tamam tamam. Tamam wetim wetim. Xalo. A divê ez herim ji cem canika xwe. Divê roja di dijwar de ez ji cem wê bim. Tî herî wê ji diza xilas bikî. Erê. Wey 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 bijî ji xwarzê min re. Hele were ez aniya te maş bikim. Hele were Here were ez aniya aniya te aniya te maş bikim. Rola te çi wê ji diza xilas kî bila diz çi bikin ha? Bila ji birçîne bimirin. Canika min talûkê daye xalo. Kuro law tamam bêje xwe bikeve odê derî ser xwe bigire. Gava tu bi diza re rû bi rû nemînî talûkekî tune ye. Ev ê di mal de bigerin çi hebe wê bigirin û biçin. Wîî! Ka te alî min dikir xalo. Xwazê min, pisporiya min têra te û hevala te nake. Tu çi dikî tu zanî. Canika min ez niha xalo. Zirqurt neqîran got. A nivîsandina vê keşkê û ji xwendina min jî û ji axaftina min jî zûtir e bi şeref. Ê herê min fêm kir axaftina wê ji axaftina te baştir e, zûtir e. Ya nizam çima tu yê te xwest giran in ew. Kaçam. Kaçam. Ez tuwaletê de fikirîm diz bê zirar in tamam. Tiştekî bi wan hewce be didizin û dibin tiştekî nakin ji xwe tiştekî dizî ji mala me ya tune. Babo, qey tu ditirsî? Tirs? Na na tirsa çi ez û tirs. Babo, heke tu tê were yan ez tenê diçim. Aha tamam tamam tamam. Heştê baye. Wî ew çi ye? Dizan bi qewrinî bibaye. Na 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 ew nabe. Çima? Ah, ah, ya da. Ez ê biyalê. Babo, tê bi hûre serwarê bixwî. Tamam. Ez ê viya bikirim. Tamam, ew dibe. Tamam. Babo, tu çi dikî? Tamam tamam. Tu çi dikî? Tamam ez xwe amade dikim. Xalo ew çi ye? Çiya gendik e? Na lo em jî got qe lehmecûn e. Re tu devî vê xwar binêre. Tu li aqilê me dikenî he? Na xalo ez kî me ku bi aqilê te bikim? Ez kî me ku qerfê xwe bi te bikim? Ha wisa ez xalê te me. Here hele here mutfaqê binêre qola mola tunê qola ji min re. Xalo qola ji ku derket ya? Kuro zû zû kuro ana ez dizim ya tu dizî? He? Her ez te dibê her her ji min qola bîne. Ya xalo ana tu dibêjî qey em hatine a mêvandariyê. Ez dibêjî ez çi jî bidim serê. Xalo em hatine li vir ez dendika qola bixwim. Tele tu her tele tu. Kuro la min got diz ez im ya tu yî. Ez te dibêjim her qola bîne qola bîne. He tu dizî ez jî xulamê te me. Wê gavê her qola bîne. Tamam. Wê. Qola wan tune. Qola tune? Na. Çawa qola tune? Law mal û bê qola. Tune xalo. Ana tune? Na. Hey topa esmana li xwediyê malê kevê û li te jî kevê. Te çima li serê wî nexist? Firsend nekete destê min ku ez lêxînim. Ey bi Xwedê tu ditirsî. Ez, ez û tirs. Erê tu. Xalo, anaha ma ev ê derê qola û dendika bixwe. Canika min talûkê de ra em karê xwe bikin û em erin ji canika min xelas bikin ha. Hele hûn halê wî binihêrin. Kuro law ana diz ez im ya tu yî he? Tu yî. Ez im. Wê gavê here hele li mitbaxê binêre fêkî mêkî tune ne. Fêkî ji ku derket xalo? Bibeşem bibeş. Wî xwarzê min. Divê gava tu çûyî bi diziyê divê tu hişê xwe jî hemû dilê xwe bidî vî karê hanê. Ya na tu nikarî bibî dizekî baş a. Niha bide pêşiya min. Telefona xwe xwe. Telefon jî biriye daniye wê derê. A la wellahî diz te dernakeve. Xalo xalo em geç derxe. Kuro dernakeve. Adam elektrikê veke min pêş veke. Şêxmûs? Çato! Mehmûd? Gulistan gula min. Şêxmûs tu çi dikî? Min xwest ez te bê hiş bihêlim. Mesaja çi karê te heye li vir Mehmûd? Gulam tu te kîngê nivisa te kîngê şand. Ya Şêxmûs te pişta min şikand. Çi karê we heye li vir ha? An hûn diz in. Dizê çi Şêxmûs ya? Dizê çi? Keşke te mesaj avêt ji xwarzê min re em li mal de bûn got diz ketine mala me werin me ji diza xilas bikin. Ez jî fikirîm min got Şêxmûs mal de keçê wî mal de ew diza werin rû rû werin. Tu nizanî roj rojê bi çiqas wisa diza kêr dikin û diz mirova kêr dikin ew. Baş bû ku me hûn nas kirin ya hindek we we stûyê te bişkînî wey. Erê wala der stûyê min de te pişta min şikand Şêxmûs. Mehmûd, ev tay çi ye? Ev ya ne xwişka te Selma ye? Tay tay tê çi gulam tay ji ku derket? Ev ev unîforma ye ne wisa xalo? Na ne wisa ye. Ê wê demê te çima got tayt a li xwe bike? Ji bo çi min got tayt li xwe bike? Ê min ji te pirsî min got unîformayê diza çawa ye te jî got wek taytekî keçikan e. Helal derewî binêra. Ji min re got got em hatin bo diza got ez wî got xalo ez ê herim baleyê ez çi li xwe kim min jî got taytekî li xwe bike û here baleyê. Ne wer. Hele tu li derewê wî binêre. Bale? Hele hele. Bale? Bale? Erê bale. Hele li taytê wî ya çi? Bi te jî ketiye ha xwarzê min. Ya Şêxmûs, çima li mala we de qola tune? Çawa kola tune? Wel vîtrînê ye. Qola? Erê. Di vîtrînê de? Erê. Ya saet ke em dizî diza digerim me qola mola nedî dilê min çû qola min ji xwarzê re xwe guher qola bîne geriya negeriya qola mola nedî. Xwarzê we di vê vîtrînê de ye. Ê Xwedê îman dayê amere xwe qolayê dike vîtrînê qey. Ma mero kola ku der dayî ku der e? Şêxmûs, xwerê xwe dît mirovekî pir jîrî ya. Çima? Ya qola û vîtrîn ma tê na heşê diza jî ya. Ha tabî tabî. Ya tu tu qola derî vîtrînê Xwedê bizamê ana tu zêra datînî ku zêrê xwe û perê xwe. Na na zêrê min ciyekî pir ewle de ye. A ez zêrê xwe a dikim vê balîfê. He. Ha diz fam nakin zêr di vir de ne. Ez karim destê xwe bidim. Şêmûs bila li viya cem bibî belkî hê diz di mal de bizanî. Erê erê bila cem te be ewle ye. Destûra te heye ez lê binêrim. Tu karî binêrî ya. Em hem nas dikin zanî. Hela ji xwe re lê xwarzê. Hîna tê de here ho. Şêmûs tu zanî ez çi dibêjim. Çi? Ez bêm min em hatine hetanî vê derê, wa zêr jî hene qene bê em gustîreke deynin. Deynin ku? Deynin nav wan ciwanê hanê ma keşka te vê saetê de li xwarzê min geriye demekî navbera wan vala nîne, zanî? Hêca ji ber wê yekê ez dibêjim ya heke destûra te jî hebê vê saetê de nexweş e lê himin em hetanî vê derê hatine. Çi karî? Xalo. Bêje bêje tu çi karî dikî bêje. Mesleka xwe bêje û. Balerînî tu. Na xalo kuro bêje ma mavê mêrike divê tu çi karî dikî bizanibê wî. Ez bêjim xalo. Bêje bêje xwarzê. Ê bi xwedê jî wekî xalê xwe diz im. Hele yo henekê ku dikê. Xwarzê dizê çi xwarzê. Xwarzê diz jî kiriye meslek he. Wey xwarzê xwarzê min top li te keve erê wan. Xwarzê min tu negey malê. Kurê. Aha, wala Şêx Mus destûra te zî bide bersî ya. Lê mexî, lê mexî, zêde lê mexî. Mahmut. Wî, Balîf! Balîf!